دم باش ji Press 23 Kurta Nûçe. Encûmena Leşgeriya min bicêriyeke mirovahî ve dike li ber sivîlên bajêr. Encûmena Leşgeriya min bicêya bi ser qesedê vegirêdayî îro di şemê ragihand ku wê riyeke mirovahî vekiriye da ku sivîlan ji bajêr derxe piştî dorpêşkirina bajêr bi tevahî. Êzin asayişê endamê Partiya Yekîtiya Kurdê Sûrî Abdallah Ûcî berdan ji zindanê. Ajansa Emaq ya Daişê ragihand ku çeteyekî wan teqîna doh li Qamişlo pêk anîbû. Xelkên min bicê tevlî refê encûmena leşgeriya min bicê dibin. Nivîskar û helbestvan Ferhadê Ecmo digihê Herêma Kurdistanê bo derbankirina xwe. Hûn dikarin li nûçeyên Press 23 temaşe bikin li ser malperên înternetê www.press23.com.